Belê hevalên zêde ezîz babetekî gelekî girîng li ber destê me ew jî babetê saxlemî û dîsan trafîk. Çi pê nevêtin ev her du babetên ku hevpişkî ku dûne. Ya baştir ew e em girîngî bidine babet û tewerê saxlemiyê. Gelek pêdivî li ser me em li cihên giştî dîsan ji cihên qerebalix hatina çûnê nekin. Çi piyade rûy bit yan ji bi rêka otombêla bitim. Ya pêdivî li ser me hemiya dîsan jî girîngî bidine babetên tenduristiyê ew jî hemî dema ya pêdivî demê em çin nav trompêla xwe de taybet trompêlên giştî. Otombêlên giştî wekû kîj trompêlan bêjîn otombêlên cûrê taksiya û pas û minîpas û koster hemî dema ev cûre şofêrê henê pêdaçûna otombêla xwe bikin. Otombêla xwe tavîlke bi rêka mueqimata, bi rêka paqijkera da ku vayrûs bi rêka otombêla te neşite hindek neferên dî. Zêdebarî vê çendê demê kesek di nav trompêla te de siwar bikin. Çi trompêla takî bitin ya te ya kesî bitin yan ji otombêla giştî bitin. Pêdiviye piştbestin û dîsan girêdana kemama xwe bikin. Demê girêdana kemama xwe dikin eve jî dê saxlamiya te û xêzana te û malbata te parêzitin. Anku eve hokarek e ku heker hatû. Vayrûs hatbîte cihekê yan jî gehîte wî kesî ji wî kesî berbelav nabîtin. Bibe rêkeke asan bo yekê ku ev vayrûse neyête berbelavkirinê di nava xelkê me de. Gelek kes dê bînî. Dem hajotina otombêlê girîngiyê bi kemamê nadin. Yan jî kemame bestina wê bi rêka çavdêriyê dikin. Polîsê hazir e dê kemama xwe kîte ber xwe. Demê ji polîsê diborî di careka dî kemama xwe întexarê. Berova jî vê çendê em hemî dam û dezwên êm nahiyê kar dikin pê xemet bercesekina yasa û dîsan jî xwe parastin ji van qeyranê di mê saxlemiyê. Çunkî pêdivîya li ser me hemiya em hemî dema destê xwe bi av û sabînê bişon Demê em ji karê xwe dizivirin nav mala xwe de, cihên giştgîr weke me gotî rêniştina nekin, hatina çûna nekin. Her wesa pêdivîya li ser me li vî demê heye destnîşankirî, demê xelkê me çite seyrana li werzê biharê de geleka pêdivîya pitir babend bin babetên saxlemiyê wekû hêlana bermayîka, havêtina bermayîka ji cama otombêlê. Eve jik hokarek e ji bo pîskirina jîngehê û dîsan jik Bîte egerek ji bo dîsan ji barbelavkirina vayrûsî û nexweşiya di nava xelkê xwe de. Ya pêdivîya ser me hemiyan bizanîn. Ev rûke em dibijin ê ku du nayê me destê te te hembêz nakim da ku piştî koronayê em ê ku du hembêz kin û nêzîkî ê ku du bîn coş û xiroş û şahî her dê hebîtin. Ev vayrûse yariya kesê nakitin an ji gelek caran em berê xwe bidînê. Heke em yariya vî vayrûsî bikin bîtin paşî dimayîkê mirov te yarî destê vî vayrûsê henê de. Me gele ezîzê ji dest dayîn, malek nemaya tûşî nehametî û derdest serî û dîsan zam û azare vî vayrûsî nedîtîn. Çi birîn nexweş keftîn li ser texta û dîsan jî henasêt wan têk çûyîn. Çi kesek ezîz li ber dilê wan ji dest çû jî hêvîdar in ji xelkê me yê xweştivî nama me wekû beşê hatinoçûna polîsên trafîkên parêzgeha Dohikê ragihandin û peywendî û hişyarî werbigirin. Xwe parêze, me parêze, dewka em hîn pêk ve biçin, aramî û seqamgîrî û saxlemiya Herêma Kurdistanê û taybet ya parêzgeha Dûkê pak ragirîn.